حکمت ڕەشید ئەندامی فەرماندەی گشتی ئاسایشی ڕێڤەبەری خۆسەرە ئێستا لە قامشلۆ قسەی لەگەڵەکەم مەبەسمە بزانم چارەنووسی ئەوانەی گیراون ئەسیرەکان ئایا تەرمی شەهیدەکان یعنی چیان کردووە بۆی کاک حکمت دەتوانی پێم بڵێ ژمارەی ئەوانەی گیانیان لەدەستداوە لە شێخ مەخسوود و ئەشرەفیە سەر بە ئاسایش چەند کەسن بریندارەکان چەند کەس بوون ژمارەیەک هەبێ باشە. سلاوە ڕێزیشتەوە ji bo her keskî me temaşe dike em silava li wan dikin. Destpêkê dixwazim tişkî bêjim û gelê me êk û niha guhdarî me dike û her tişkî zanibe niha ev êrîş û demê hatî ser taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yani çetê û girêdayî Emşet û Hemzet û girêdayî dewleta Sûrî ev ê gubnavê Wîzaretê Dîfa tê nas kirin yani hazirtîk jê hatibû kirin ev êriş ev pîlan hatibû hazir kirin li ser taxê Şêx Mexsûd û Eşrefî bi çi awayî çi silahê giran bi çi tong û ev debabe û ev balafirê bi vê re jê re bên dirûn hazirtî wê kiribû û êriş dest pê kir. بەڵێ دەتوانی پێم بڵێ یعنی بە نەتیجە معلوم بوو هێرشەکە چۆن بوو بەرگری ئێوەش چۆن بوو چەند کەس هەتا ئێستا لەوانەیە ئاسایشی حەلەب کە بەرگریان کرد بەرخۆدانیان کرد شەهید بوون گیانیان لەدەستداوە ژمارەی بریندارەکان چەندە؟ دەستپێکێ سەرساغی ji wan malbatê şehîda re dixwazin êk û zarokê wan êk û ji ber taxê Şêx Mexsûd û Eşrefê de jiyana xwe ji dest dayî û em şifaleqê ji birîndara re dixwazin yani û ew şehîdê û niha giştine dest me sê şehîde êk û di taxê da giştine dest me hatine vî milî Cizîrê yani hew şehîdê tenê û di hindir nexweşxanê Yasîn da bûn derve wê bi seda şehîd hene ê ewlekarî hindirî derve wê ê sivîl jî hene bi seda di bin seqfê dîwara damane heya niha kes nizane êjmarê wan nizane çi qase ye ez belkî bêm bi seda zêdetir heye ji ber ku kesî ku dîmenê wan ji me re rêkê tune êden komkujî hatin çêkirin em e dîmenê wan nehat belakirin tedî destpêkê li Elewî ew pêkhatî Elewî li sahil çi kirin dîmen hatin belakirin komkujî yerê jî derxistin li miletê durûz jî wekirin ew komkujî çêkirin dîmenê wan hatin derxistin em e li xwastin li Kurda jî we bikin ê Kurda jî komkujî çêkirine di hindir taxê Eşrefê de jî û Şêx Mexsûd کۆمکوژیەکە بە بردومان بووە یان دوایی چەکدارەکان چوون ئاوا لێیان داون چۆن بووە؟ کەک دەزانێت چاوە بیە ئەv کۆمکوژی هاتنە çêkirin em e dîmen tinene tedbîrê wê hatiye girtin berg û hazirtî ji vî şerê re hatibû kirin çawa li Elewî û çawa li Dirûzê hatî kirin xwastin li serê Kurda jî bikin berg û li Efrînê jî wilo kirin li Şehve jî wê şeklî kirin Şêx Mexsûd û Eşrefî jî kirin em e dîmenê wê tinene dîmen bi tedbîr hat kirin. چارەنووسی دەستگیرکراوەکان وان هاتینە دەستگیرکردن چ دەبێت چییە هەتا ئێستا؟ yani û esra ê wan di dest me de hebûn ew hatin berdan em e ê me bi hezara girtîne di dest wan de jî hene û ez bawerim hinek sûret dîmenê wê jî hatin dîtin çawa tezîb dikin em e hewaldan heye ev têkiliya werê çêkirin di rê fermandariyê me re di rê di îdara zetê re êk û eleqdar dibin di rê eleqatê êk û têkilî naberê Şamê û îdara zetê re çê dibin ihtimala yani ew hewaldan hene yani بەڵێ ji bo ew kesê ku niha dest wan da. ئەها زۆر باشە دنیایەک سوپاس حکمت ڕەشید ئەندامی فەرماندەی گشتی ئاسایشی ڕێڤەبەری خۆسەر